6 سال di ser êrişa teroristên Daişê re ji Kobanî û gundewarê wê re derbas dibe. Piştî kontrolkirina grûpên Daişê ji parêzgeha Reqayê re û girê Spîyê Rojavayê Kurdistanê û dorpêşkirina Kobanî bêhtirî 6 mehan ji 3 aliyan da. Grûpên Daişê di 6 Eylûna 2014 da di bin navê Îslamî de êrişî ser gundên Rojhilatê bajarê Kobanî kir û dest bi kuştin û girtin û rivandina welatiyên bajarê Kobanî kir û di dema çend roja da bêhtirî 300 gund kontrol kir. Bû sedem ku bêhtirî nîv milyonek sivîl ji gund û bajarên Kobaniyê Rojavayê Kurdistanê peneberî Bakurê Kurdistanê bibe. Şerê bajarê Kobanî Serokê Kurdistanê Mesûd Barzanî wanî li ser xetê. Bi taybet piştî kontrolkirina Daişê ji hemî gundên bajarê Kobanî re û rêcaya heştê li ser sedê ji bajar kontrol kir. Lêrekeftina dihokê ya di navbera Encûmena Niştimanî Kurd li Sûriyê û tevdemê ya li bajarê dihokê hatibû îmzekirin, bû cisir ku pêşmergên Kurdistanê derbasê Rojavayê Kurdistanê bibe, ta ku berevaniyê diber xelk û xaka Kobanî da bike. û di 28 Cotmeha 2014 Serokê Kurdistanê Mesûd Barzanî biryara şanda pêşmergên Herêma Kurdistanê bû berevaniyê diber xaka bajarê Kobanî destan. Bi biryara Serok Barzanî, pêşmergên Herêma Kurdistanê û bi ala Kurdistanê sînorê 3 welatan birîn û li ser sînor ji aliyê welatiyên Bakur û Rojavayê Kurdistanê bi gul û şahî hatine pêşwazîkirin. û piştî biryara Serok Barzanî bi 3 rojan pêşmerge bi çekên giran derbasî nava xaka bajarê Kobanî bûn ku di wê demê de heştê li ser sedî ji taxên bajarê Kobanî dibin kontrola Daişê da bûn. Bi derbasbûna pêşmergan mîzaniya şer li ser erdê hate guhertin û tevî diristkirina kêşeyên ji aliyê Tirkî ve hevpeymena navdewletî biryara berevaniya Ezmanîstan û şerê şikandina Daişê dest pê kir. Bi beşdarbûna hêzên pêşmerge û leşkerên azad û yeketiya parastina gel û bi piştevaniya balafirên hevpeymena navdewletî di 26 Sibata 2015 li ser Çiyayê Miştenûr ala Kurdistanê hate bilindkirin û rêzgarkirina Kobanî hata ragihandin.